Îro ev çalakiya em çêdikin yek ji alîkariyên ku em dixwazin miletê xwe re rêkin we taybetî ji Efrîn û ji Dêrsê re. Em me berî niha jî bi pere nidan hev em dest me dikir û me gihate wan. Niha jî em fikirîn em gelek pir va rewşenbîr û nivîskara jî bikin beşdar bi xwe re û her yekê li gorî wana bidin. Me dît bi rastî jî pir zengîn in, pir dilêş in û alîkar kirin û komê kitêba jî rê kirin û amade bûn ji bona alîkara miletê xwe bikin û bona bizanin û me re ispat kirin caran hezarî jî miletê me wextê zehmetî çêbe hemû jî amade ne hemû jî dikarin xizmeta miletê xwe bikin. Her yekî çi awayî bikin eger cila bê, eger pera bê, eger kitêba bê, eger nivîsandinê bi hemû ala awaz û ala dikin em wana rastiyan spaskar in û bi sedema wa bi alîkara wa ev ahenga me pêş dikeve û ev ahenga me ji heyê û ez spasdikî.